Belê temaşevanên hêja ji bo wan bizanibin cejna Qurbanê li Rojavayê Kurdistanê li seranserê Rojavayê Kurdistanê çawa birêve diçe û xelk çawa pêşwazî li cejna Qurbanê kirin niha jî Sebrî Fixrî nûçekanê AK ji bajarê Qamişlo tevlî me dibe dema te baş be Sebrî cejna te pîroz be. Eger tu ji me re behsa cejna Qurbanê li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî li bajarê Qamişlo xelk çawa pêşwaziya cejna Qurbanê kirin? Dema we baş be û cejna we jî pîroz be. Wekû tê zanîn wekû her seredana goristana di destpêka sibehê de cejn roja cejnê ew ya herî balkêş e ku li hemû deverên vê derê serdana goristanê kes û karên xwe dikin. Dûv re jî li nava kolana gelek zarok tevgerê dikin, li şekiran digerin. Bêtir cejn tê naskirin li vê deverê bi gera zarok a li nava malan. Lê ji ber îsal pileyên germê jî gelekî bilind bûn, zarok jî gelekî li kolanan me nedidîtin. Lê tevî wî awayî jî hinek tevger hebû di nava kolanan de û li ji ber metirsiyan ku gelek li deverên hene jî rehetî gelekî kêm li nava welatiyan de tune bû. Ev jî dibû cê nerehetiyê ku gelek liv û tevgera vê cejnê me nedît bi rastî wekû cejnên borî. Nava xelkê tirsiyek mezin heye ji ber ev rewşa siyasî û ya ne aram ku devera me tê ve derbas dibe, rehetiya xelkê li vê cejnê bi rastî gelekî kêm bû. Baş e, te behsa belavbûna metirsiyê di nava xelkên Rojavayê Kurdistanê li ser gefxwarinên Tirkiyê derbarî encamdana operasyona leşkerî li ser rojhilatê Çemê Faratê te kir. Baş xelk çi dibêjin, hestê xelkê çi ye? Heta çi radeyekê bandorek nerînî li ser xelkê kir di cejnê de? Eger tu bêtir me behsa vê yekê bike. Belê, bi rastî di gotina herî di nav xelkê de ku tê gotûbêjkirin di vê demê de ev mesela devera aram e. Heta dikare bêje ku xelkê cejn jî ji bîr kiribû ji ber vê meseleyê, ji ber ku bi rastî metirsiyeke pir mezin li ser devera me heye. Ev jî dihêle ku rewşa cejnê jî ne wek hemû cejnên berê be. Xelk hinek dibêjin wê Tirk êrîşî deverê me bike, hinek dibêjin êrîş nake, hinek dibêjin wê çawa aramî li vê deverê çêbibe. Ya pêşeroja milet bi rastî tevî di metirsiyê de ye. Ev jî nerehetiyekê çêdike. Kes nizane ka ev deverên kurdî ber bi ku ve diçin. Ji bo vî awî jî cejn ne gelkî Giring bû ji milet re weko ku li aramiya xwe dipirse li vê demê de. Baş helbet hêvî û omîdên xelkên Rojavayê Kurdistanê hene bi taybetî di van rojên pîroz de. Hêvî û daxwazên xelkên Rojavayê Kurdistanê di van rojên pîroz de çi ye Sebrî? Wekû ku me got hêviyê tevaya milet ku ew pêşeroja xwe zanibe ka wê çawa çêbibe ev deverana wê metirsî li ser hene ser re tune ne wê çawa ev dever aram bibe. Ev pirsa herî di nava milet de ku tê gotûbêjkirin û tê pirsîn ew e ka ev dever berê bi ku ve diçe wê çawa bibe ev dever. Ev ya herî giring û ya herî pir metirsiyê di nava welatiyan de çêdike. Belê, ji Qamişlo nûçegihanê me Sebrî Fexrî li gel me bû gelek spas ji bo te.